koç kirî. Li koç kirî serhildaneke bê hempa hatiye li darxistin. Alîşêr, şêrê welat û Zarîfe xanim. Serhildana koç kiriye yekemîn serhildana ku li hemberî hikûmeta Enqereyê û di tirmeha 1920 de li koçkiriyê rû dide. Tevî hevalê xwe Alîşêr pêşengiya serhildana koçkiriyê dike. Zarîfe xanim. Zarîfe xanim jî xanima Alîşêr e û di heman demê de pêşengiya serhildana koçkiriyê dike. Her wiha tê gotin ku yekemîn gerîlaya Kurd a jin Zarîfe xanim e. Lewre li hemberî dewleta Tirk bi şervanên mêr re şerê gerîlatiyê kiriye. Di 28 Nîsana sala 1937 de wek ji serokên serhildana koçkiriyê Alîşêr û Zarîfe xanim bi awayekî bêdadgeh ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve hatine şehîd kirin. Zarîfe xanim yek ji mînakên dîroka Kurdistanê ya jinên Kurd e.